Roja Ala Kurdistanê ye li hemû Kurdistanê, li her cihekî ku Kurd lê dimînin, li Rojavayê Kurdistanê. Ev roj bi şêweyên cuda cuda tê pîrozkirin li hemû gelê Kurd, li hemû gelê Kurdistanê ev roj pîroz be. Li Rojavayê Kurdistanê ENKS, Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûrî, sazkirina wan şahiyan çêdike, yanî bi sazkirina şahiyên pîrozkirina cejna Roja Ala Kurdistanê radibe. Li Dêrikê çend ciwanan êrişî şahiya pîrozkirina Roja Ala Kurdistanê kirin, xerab kirin, têk dan, ne baş kirin bi rastî. Çima hevdê meha danzdan weke Roja Ala Kurdistanê hatiye binavkirin? Dibe ku hinek ji we meraq bikin. Berî ragihandina Komara Kurdistanê roja hevdê meha danzdan 1945 an Bi amadebûna hejmareke mezin ji xelkê, Ala Kurdistanê li Komara Kurdistanê li Mihabadê hate bilindkirin. Piştre jî dît vê derê Parlemanê, Parlemana Kurdistanê bi dengên giştî ev roj weke Roja Ala Kurdistanê bi nav kir. Piştî deh salan di nozdeh Hezêrana 2009 de dî Parlemanê ev roj weke Roja Ala Kurdistanê bi nav kir. Niha li hemû dinyayê Kurd vê rojê pîroz dikin. Hevkarê min Husên Omer dîmenên pîrozkirina vê rojê kom kirin û ev raport amade kir. Li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê Roja Alaya Netewî hat pîrozkirin. Li Kobanî li ser vexwendina ENKS'ê hejmarek ji xelkê bajêr li pêş baregeha Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê civiyan û Roja Alaya Kurdistanê pîroz kirin. Her wiha li bajarokê Girkêlegê jî hejmarek xelkê navçeyê li ser vexwendina ENKS'ê merasîma pîrozkirina Alaya Kurdistanê birêve birin. Navê Encûmena Niştîmanî Kurdî Destaya Serokatiyê em bi xêr hatina we dikin. Em vê roja pîroz we pîroz dikin. Al hebûna, al netewa, pêkvejiyana, aştî û azadiya bin siha vê alê da yekîtiya gelê Kurd a, dadwerî û lêborîna ar pîroz a bi xwîna şehîda, bi qurbanî û bi fîdakariyê ya. Her rengekî wê dîrokek a. Al xwe jî dîrok a. Li bajarê Qamişlo jî li pêş baregeha ENKS'ê merasîma pîrozkirina Roja Alaya Kurdistanê hat birêvebirin. Milê xwe li ser serê xwe di dilê xwe de em ji gişa re pîroz dikin. Hin nivîskar û çalakvanan jî Li Qamişlo Alaya Kurdistanê bilind kirin û roja wê pîroz kirin. Kurdistanê tevahiya Kurdistanê pîroz dikim. Hêviya me Ala Kurdî bibe nexşek di nav nexşên alayên cîhanî de. Li hemî gelê Kurd pîroz dikim. Taybet pêşmergên qehreman û cenabê Serok Mesûdî pîroz dikim. Tim roja wê ne li hemî gelê Kurd û Kurdistanê. Û şexsê serok û tevahî Kurd li cîhanê. Her wiha li bajarokên Amûdê, Dirbêsiyê, Çilexe jî merasîmên pîrozkirina Alaya Kurdistanê bi rê ve çûn. Li bajarê Dêrikê jî li ser vexwendina ENKS'ê merasîma pîrozkirina Alaya Kurdistanê hatibû amadekirin. Lê grûpekê êrîşî merasîmê kir. Besê Ebdî, endama Pîlotbîroya PDKS'ê ku di merasîmê de beşdar bû, ji tora medyayî ya Rûdawê re got, grûpeke ser bi PYD'ê ve êrîşî merasîmê kir û bi kevir û daran êrîşî beşdaran kirin û her wiha jî gule barandin. Ebdî got jî, êrîşkaran dezgehên deng yên merasîmê şikandin û tirs di nav beşdaran de belav kirin û bi darê zorê merasîm hilweşandin. Rengê zer roja Kurdan baniya, rengê spî aştiya. Li bajarokê Tirbespiyê jî ahengeke berfereh ji bo pîrozkirina Roja Alaya Kurdistanê hat gerandin. Û di ahengê de Serokê Encûmena Xwecehî ya ENKS'ê li wî bajarokî gotinek pêşkêş kir. Di serî dest bi xêrhatina we hemiye dikim, destxweşiyê li kar û xebata we dikim. Bêjdarbûna we îro li vê dê di vê roja pîroz de, rojake gelekî gewr û qîmetbiha di dîroka gelê Kurd û Kurdistanê de. Eve nîşan e ku îro ew kar û xebata bav û kalê me dikirin berî sedsala û nifşekî ev kar û xebata anakê veguhaste nifşê dîtirkê heta îro gehaye bajarê Tirbespiyê. Ev bînim ku ev xelkê lehingê xelkê Tirbespiyê îro pêşdar in hazir in roja ala rengîn divejînin ew ala berz û bilind li ser bajarê Tirbespiyê. Beşdarên ahenga bajarokê Tirbespiyê merasîma xwe bi dîlan û muzîka kurdî bi dawî anîn. Hisên Omer, Rûdaw.